Di çarçova rêkxistina karê me yê tenzîmî de yê rêkxistina derdorî Hewlêrê û bi tehdîd ya kampa Gewîlan ev e seredaneke berpirsê rêkxistinê ye ku bi hevala rûnê guhdariya pirsgirêkê wan bike û çareseriyê jî jê re bibîne. Ev e ji bo em Tenzîmkirina a rêkxistina a Gewîlan û yan a weke cizekî ji hemû rêkxistina derdorê Hewlêrê. İnşallah em dibêjin belkî veger nêzîk bûye. Ji me tê xwestin wekû partî ku em xwe bi rengekî sîstematîk xwe birê bixin, tenzîma xwe xurt bikin, em hesabê ê pêşerojê jî bikin. Kêfxweş im bi rastî îro mamoste Serhan hatiye û mamoste Bavê Dawîn. Murad Seîd hatine. Gelek pirsyar hene bi rastî ji fir'iya û ji mentiqiya û ji meheliyata nû dixwazin ji wan re pirskirin. Em bi hêvî ne nû ev pirsê ku werine kirin zû ne dereng nû cewabê nake werin. Daxwazê me bi rastî em elamek daymen elamek di kampê de werê gotin, elamek di kampê de hazir bê. Elam hebê di kampê de elam gelekî kêm e li cem me bi rastî em hêvî ne ku nû werê kirin. Weko em dizanin her gav mesela her sal semînerê wekî vê yanî nedewatê tenzîmê em dibêjin têne derxistin ji ber kar û barê rêxistinî heke tiştnekê çewt li kar û barê rêxistinê de werê berpirsyarê yê rêxistinê ser disekînê û hilûla têxê tê de. Vêca ji lewre her sal tê dawekirin û bi berpirsê tenzîmê tê li ser kêşe û gêvre û gazindê mulazimê disekînê û çareser dike. Ev ne do çawa yanî mişkîlê hey yanî hinde werin bilê yek kesê serkêş werin pirsa miletê xwe bikin mişkîlê wa kêm bin tişta hey hel kin.